Komela Meweddê û bi alîkariya rêxistina UNICEF ahengek li lîstikgeha El Cezîre El Xedra li bajarê Hesekê li dar xist. Navê min Behzad e ji bajarê Hesekê. Ev proja me bi alîkariya saziya UNICEF û Cemîya Meweddê bajarê Hesekê. Proja me derfetê deme wê salek qediya. Ev salek me dest pê kiriye. Di van bajarê me yê Rojava de me her bajarek wek Dirbêsiyê, Amûdê, Tilbirek jî û Hesekê me navend vekirine ji zarokan re. Li Hesekê ji xwe 4-5 navend in wek Tilhecer, Nasra, Tilhecer, Mişêrfê, Ezîziyê û Salihiyê me navendê xwe vekirine. Di van navenda de hinek çalakî hene em ji bo zaroka bi kar tînin. Weke tê zanîn di derfetê 5 sala de şer li seranserî Sûrî berdewam dike. Di encamê de zarok yanî derfet ji wan nema gote ji xwe re bilîzin, hestê xwe bi kar bînin weke stran, lîsk, şano. Fe em navendê me hatin wek em derfetkê bidin zaroka gotê de çalakiyê êk di bala wan de bi bi kar bînin yanî. Ev aheng li gorî vê komelê tê ku zaroka ji vê rewşa nebaş derxînin û ev roj wê rojek vekirî be ji zaroka re. Ez navê min Indêra Hiso ye. Ez bi Cum'iya Meweddê bi teawun ma Munezemet UNICEF em dişixulin karekî jêr dibêjin bêtir in ji bo xatirê kim zaroka ji vî cewê han derxin. Taban em merkeza Ezîziyê ne îro va em li mel'eba Cezîre El Xedra me yewm meftuh ew rojek vekirî me zaroka çêkiriye. Bi rastî em gelkî kêfxweş in ji ber yanî pir zarok hatin cem me hazir bûn û hîna jî yana îro dawiya wek dibê dawiya karê me yê bes zarok hîn jî hîn dixwazin ki em berdewam bikin vî şixlî em bi hêvî ne teban em karibin ji niv re em tişkî dijî wan re biqedimînin û saeta we xweş. Ev komele ji aliyê xwe dibîne ku deriyê wan ji her kesî re vekiriye, çi kurd be, çi ereb be, çi xiristiyan be. Di van ji xwe di van navendê me de em zaroka gişî yanî derî zaroka gişî re vekiriye çi kurd be çi ereb be çi suryan be her kes tê bi zimanê xwe jî karibe hestê xwe bi kar bîne derî gişa re vekirî yanî ji xwe di destpêkê de hinek zarok wilo nehbû ser wan hebekî kêm hejmar dihatin lê ro bi ro me dît hejmarê zaroka zêdetir bû û bêtir ser me dihatin û di me jî rabû me hejmar pir bû me wan kirin beş di hefteyê de du roja tên cem me her ew rojak tên jî saet û nîvekê dimînin perwerdene çalakîne tiştnî wilo yanî perwerdeyê ji aliyê strana şêwe şano bi kar tînin û zarok gelkî kêfa wan hat van navenda û dîtin tişkî nehe û kêfxweş dibin yanî. Di vê ahengê de hejmarek mezin ji zaroka lê beşdar bûn û ev aheng zarok tê de vegeriyan jiyana xwe yî normal. Ji bo Radyo Wan FM, Îsam Abbas, Hesekê.